Û bi rastî em ê jî hewl bidin niha bi stajên gelek taybet em bînin ser ziman ku em projeyê paqijkirina ava Ceqceqê li pêş xin. Ev proje di nîqaşê de bû beriya vê pirsgirêkê jî ku ava çemê Ceqceqê were veguhertin û were paqijkirin. Bi rastî niha jî hewldanên cidî hene ku proje cûr bi cûr yan êdî gav bi gav bê tetbîqkirin. Ev yek jê a din jî ev biryar bi rastî wê bidome. Her kes niha zane û agahî li gel heye. Piştre jî dan û stendinê me bi ware piştgirtiyê çandinî wek wan wek çi kesayetê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Cizîreyê çi piştgirtiyê çandiniyê bê ji hêla mazotê be ku bigê wan bên şixulandin jî avdenek paqij bikin jî ew ê jî bê nîqaşkirin. Lê niha jî a mijara sereke yê ku bi ava qirêj ku a nexweşiya bê sekinandin. Yanî rê û rêbazê çareseriyê jî li pêşiya me ne. Lê em niha bi şîdet me xwest em kar bikin êdî giyayê asteke ku niha şînatiyên havînî giyan asta xwe yê herî jor û tên firotin û berhemê wan derdikevin pêş. Em naxwazin ev berhem derbasî nava gelê me bibe. Ev hedefa me yê sereke yî. Piştre ew qasa rê û rêbazê çareseriyê tê nîqaşkirin. Em hem em wan rawestînin, em hem em wan bidin fêrkirin bi girîngî û xeteriya wê van mijaran û hem jî em bidin sekinandin û ji xwe li gelek devera karê me vedan lê niha mijarê me sereke ev e. Banga me yê sereke bawerî ye. Bawer bin gelê me û civaka me ku em niha karê xwe li ser lingan in, li ser piyan e, em nadin sekinandin heya ku çareserî ji hemû pirsgirêkên Em karin di asta karê xwe biaxivin çareserî ji bo pirsgirêkên jîngehê bibînin. A yekê bawerî, a di duwa piştgirtî ye. Jîngeh dema ku li pêşiya te xira dibe, divê ku tu zanibe tu berpirsyarê vî xirakirinê yî dema ku tu veşêrî. Divê ew jî bigihînin me, çavê me bin, çavdêrî bikin li hemû deveran.